Kak Mihemed, Kak Naro. Kak Mihemed giyan ême çon dest pê bikin? Silav be qurban ême min çaverêm ta êwe îşaret be min bidin min dest pê bikim ta biraderan bên. Kak Mihemed her min û tun, her min û xwe çon dest pê bikin. Kak Mihemed deng asayî be bizane biradaran hatin ê min çaverê êwem êsta min amadem yanî belam dibê endamekan bifermon. Eger kak Nehroş lewê be tiştek binivîse ba bizanim. Kak Mihemed baştir niye tu daxil bî wekû pêşeyekî ta biraderan bên? Baştir niye cenabê daxil be tu ze qise bike ta biraderan bên ewca min dest be babet bîkim. Kak Rêving tu bi xêr hatî. Ez bijime birader eger kak Mihemed daxil bit an kak Nehro yek ji wan daxil bit tiştekî wekî gotî şekirekê bişkênit paşî de ez dest bi babetî bikim. Deng tewaw e? Dê birêzan îşaretek bi min bîdin. Dest pê bikim yan ne kak Mihemed, kak Nehro. Hawreyanê xoşewîst. Her yekî be îşaret. Baş, baş. Rêvik taşmene em dest pê bikin. Baş, spas, spas mamosta Naro. Agetan le min û deng be. Silav û rêz bo hemî mêvanên hêja mêvanê grûpê standard taybet ên ku serqalî fikr û felsefê dibin. Spas bo vê daxwaznamê ku ez bêm xizmeta we bikim semînarekê an şevbêriyekê danûstandinê li ser hizira Helbestvan û nivîser û hizirmend û feqîh û zanayê Kurd Ehmedê Xanî li gel feylesûfê siyasî an bêjin hizirmendê siyasî Nîkolay Mikyafêlî. Ez ê. Komentekê dest pê kim, duhî pêr hevalekê bo min komentek hinard gotî xatirê esman bi xatirê esman Mîkyafîlî li kê û Ehmedê Xanî li kê. Takê Kurd heq e vê pisyarê bikit ji ber ku bi duristî berêzan me Ehmedê Xanî nexwanda. Em bes dibêjin Ehmedê Xanî şaîrê gewreyî neteweyî Kurd e. Bes em naçin di nav fikir û felsefa Xanî de çi gotiye. Ez ê îşeve hindek hewl bidim xizmeta we bikim, spasî ve. Ka me çi şaîrekî mezin heye, me bilîmetek heye di barê fikir û felsefê de û her wisa di barê helbestê de. Seretayî nasandina Xanî û Mîkyafîlî wekû destpêkek biçîk da em bizan em behsê kê dikin. Ehmedê Xanî navê wê durist Ehmed kurê Elyas kurê Rustem e. Ehmed Elyas Rustem li gundê Xanî jî dayik bûye. Mixabin gelek kes hizir dikin bêjin Ehmedê Xanê. Çunkî li nav komalgey kurdewarî de Xanê navê afret e, navê jin e. Xelk wa hizir dike ke Ehmedê Xanê ye, belam xwî durist Ehmedê Xanî ye, çunkî li gundê Xanî ye, devera Hekarî yanî li bakurê Kurdistanê. Li sala 1650 heta 1770 Xanî 57 sala jiya. Yanî genc bû. Paşî koçberî devera Bayezîdê bûye, ji binemaleke xanedan bûye. Wekû hizirmend û şair û feqîh û zana û şêx tête naskirin. Xanî gelek sefer kirine pêxemet bi destveînana me'rîfê. Geriyan li zanînê, li fikir û felsefê. Yanî heta dîroknivês dibêjin jî ku çoye Misirê, çoye Şamê, hatiye Iraqê û heta Stenbolê çoye. Û li wî zemanî berî 330 saleke ne yanî alav û amrazên guhastinê hatin û çûnê bi zehmet jî bîn bes xanî wa diyar e mereqdar bîye. Ew jî wekû Feqê Teyran Ku Feqê Teyran çawa daxbarî felsefa Yûnanî bî, Siqrat û Eflaton û Aristo, evê tenê jî hosa berî 300 sala dibêjine me bixwînin û bigerin û li dîv zanînê bigerin. Eve bi kurtî derbarey Ehmedê Xanî çar pênc berhemê teyn. Berhemê herî navdar Mem û Zîn e, Mem û Zîna Ehmedê Xanî ku piştî hingê Nobihara Zarokan kitabek taybet e bo zarokan û paşî Eqîda Îmanê û Eqîda Îslamê zêde barî du sê pirtûkên dî. Bes ba berhemê herî navdar Mem û Zîn e ku tercumeyî yanî bi reyê min ez dibêjim teqrîben tercumeyî sîh zimana bûye li dinyayê û li gelek ciha tê te xwandin. Bes hemî musteşriq, rojhelatnas, hewdeng in ke Xanî heqê xwe nestandiye li ser astê nêvdewletî, yanî wekû yên dî nehate naskirin, mixabin bes li devera rojhelatê. Xanî di jiyê 15 salî de dest bi nivîsînê kiriye. Temenê Xanî 15 sal bû wextî dest bi nivîsînê kirî, bi taybet dest bi nivîsîna Mamozînê û 35 sala ma bi nivîsînayê ve. Yanî ew şakara hinda mezin ya Xanî 35 sala Xanî serqalê nûsandinî va bilên şakarî Memûzîn bû. Li sala 1692 ew Memûzîne hate çapkirin. Xanî piştî Elî Herîrî û Feqê Teyran û Melayê Cizîrî teb'an evê tenê hemî berî Xanî hatine. Eva mamosta bîne û Xanî gelek bi fikra wan jî daxbar bûye û di helbestên xwe de behs dikit, Eliyê Herîrî û Melayê Cizîrî û Feqê Teyran. Wek min got barê tesewuf û fiqh û şi'r û fikra siyasî de şareza bû. Xaleke gelek giring wekû duriyanek li jiyana Xanî de, Xanî di demekê de hat devera Rojhelatê bi giştî û Bakurê Kurdistanê, Kurdistan tûşî dagirkirinê bibû. Kurdistan tûşî dagirkirinê bû, dagirkirina piştî şerê Çaldêran û piştî hingê sedsala peymana Qesir Şêrîn di navbera Osmaniya û Sefewiya de, Kurdistan bo yekem car hate dabeşkirin, Xanî di wî demî de hat. Li demekê çavê xwe li dinyayê vekirin, welatê wî parçe kiriye, dabeş kiriye, dagir kiriye heta roja îro teb'an. Û her wesa li demê xurtbûn û bihêzbûna dewleta Osmanî, dewleta Osmanî ku ev devera hemî girtibî, zêdebarî hindek sinorên Ewropa em bilên ta Balkan çû. Rewşa siyasî ya Kurde gelek tesîrê li Xanî kiriye ku ne bes Xanî berhingariya dagirkirinê bikit lê belê. Hewleke ciddî da diraseteke sosyologî an sosyodîrokî bo takê Kurd bikit. Her wesa bo qeziya Kurdî. Boçî Kurd miletekî ewende milyon e li wî demî, boçî mehrûm e, boçî bêmaf e, boçî qabilî dagîrkirdin e. Em pirsiyarê zor ciddî ye Xanî arasteyê xwe kirdiwe li Memozîn de welamî dawe. Bo Tirk ewende bihêz in, bo Sefewiyekan ewende bihêz in, edî bo Kurd parçe parçe ne. Hokarekanî parçebûnî Kurd yan neyekgirtinî Kurd yan dagîrkirdinî Kurdistanê çîn Xanî hemû tişt diyar dike, ê min ji behs dikim. Avakirina takekî Kurdê saxlem eve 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 karekî gelek giring bî Xanî di Memozînê de lê digerite ya duê Xanî çarenivîsê siyasî û aborî û rewşenbîrî pêk ve girê daye. Qet negotiwe bila rewşenbîrî xweser bit, siyaset xweser bit yan komelga xweser bit. Hemû wekû mozaîk kom kirdiwe li Memozîn de û hêdî hêdî behs dikin. Pisyarek serekî û li seretay babet Xanî Boç Memozîn nivîsî. Îşte eger min pirtûkek binivîsim meqsedekim heye. Boçî Xanî Memozîn nivîsî. Xanî bi xwe bersiva me dide. Çi dibêje? Dibêje şerhê xemê dil bikim fesane, Zînê û Memê bikim bihane. Pirtûka Memozîn, Memozîn wekû her pirtûkek, Xanî dibêje şerhê xemê dil bikim fesane, Zînê û Memê bikim bihane. Kewate şi'r li layê Xanî wesîletêk e. Amrazêk e. Eger şi'r wesîlet be, bahane be, edî armanc çi ye? Armanc ew e diyarkirdina projeyekê neteweyî siyasî bo bo netewa Kurd. Çimkî Xanî xwe di Memozînê de difermo, dibêje şerhê xemê dil bikim fesane, zînê û memê bikim bahane. Û em ê piçekî li ser Mêkyafîlî jî hindek tişta bêjin, piştî hingê dên berawirdkirdinekê bi taybet di barê fikirê de. Biraderan, Berawirdkirdin li navbeynî şexsê Xanî û Mîkyafîlî nîye yan netewa Xanî û netewa Mîkyafîlî, belam li barî fikrî siyasî yê Xanî û fikrî siyasî yê Mîkyafîlî. Mîkafîlî, Nikolay Di Bernardo Di Mîkafîlî, ereb dibêjin Mîkyafîlî, ême bi zimanê te re Makyafîlî, li 1469 ê ji dayik bûye li li Florensa li Îtalya, yanî berî Xanî. 124 sala berî Xanî le dayik bû. Ev xale zor giring e. Mîkyafîlî ke le dayik bû pirtûkê Mîr nûsiye, Xanî le dayik nebûwe. Duway 124 sal Xanî le dayik debit. Yanî yek qirn û 14 sal ewca Xanî le dayik dibe. Mîkafîlî yek ji teyorîzekerên hizra siyasî ya waqiî ye, yê reyalîzmî. Çunkî felsefa realîzmî, siyasa realîzmî le li alem de, li dinya de le Aristo dest pê eke û le Mikyafîlî li serdemê nawerast û le Morgantau bi kotayî de ye. Em her sê rabere li barê siyasa realîzmî Aristotalîs li Yewnanistan we Mîkyafîlî li serdemê nawerast û Morgantau li serdemê em bilên êsta. Ema her sê heqebî dîrokî ciyawaz in temsîlê siyasetî riyalîzmî dikin. Mîkyafîlî li nawerast de de. Teb'en pêş Aristo yekî tir hebû navî Tîosîdis. Arîsta zankoekan û mamosteyekan û biraderanî berêz dilên Aristo, Theotides Aristo, Mekiafîlî ewca Morgantau. Û erçon awa fikira siyasiya waqiî ye, fikira siyasiya mîthalî ye hey ji Eflatonî heta em digehine Woodrow Wilson li qernê bîstê. Berhemê herî navdar yê Mekiafîlî Pirtûka Mîr e. Îro jî sohbeta me dê li ser Memozîn bit û li ser Mîr. Mîr pirtûkeke şiîrînî ye, pirtûkeke fikrî, siyasî ye. Felsefa siyasî ya Mîkafîlî Hemîd Mîr de ye û diyarî kire bo Mîrê Florensa ew jî Lorenzo. Gelek hewldan li Ewropa hebîne hêjayên min bo nimûne eger hindek nimûna bînim. Tiştê bo min xerîb xelkekê sade hizir dikit, hemû teyorî siyasî le layên siyasetmedarekan da rijdawan, belam rast niye. Her çî teyorî siyasî le dinya heye le layên noser û rewşenbîr damezrawe. Yek teyorî siyasî le dinya de le layê siyasetmedarek danemezrawe. Hemû wan li layê rewşenbîr û nûser damezrawin. Nûne eger behsî Resaîl Farisîye bikin, namey Farisî ewa Montesquieu dêt. Behsî rewşî Ewropa lew serdeme. Eger behsî Voltaire bikin, behsî sitemkariya ronîdar dêt. Eger behsî John Locke û Hobbes û ewey bikin, Rousseau bikin, girêbestî civakî dêt. Eger behsî Thomas More bikin, Utopya dêt. Eger behsî çaksaziya ayînî bikin, Martîn Luther deyêt. Eger behsî felsefa realîzmî dikin, Mîkafîlî deyêt. Eger behsa maf û yasa bikin, Oxestînê Qedîs deyêt li kitabî Dinyayê Xwe an Cîhana Xwe de. Her wesa wextê em behsa siyaseta weqî dikin, wek em behsa Mîkafîlî dikin. Heta digihete kêrê? Heta di nav Kurda de digihete Ehmedê Xanî Û îro di sedsala bîstê de digehita Francis Fukuyama û Samuel Huntington. Bala xwe bidinê yanî ew cîgayê sirinc e. Hemû teyorîzekerên fikra siyasî li seranser tarîxa însanî nûser û şaîr û bilên hizirmend bûne. Mîkafîlî 500 sal yan 450 sal berî noke pêş êsta behsî em wez'e kirdiwe ke Kurd tê de dijî. Eger êsta fikrê Mîkafîlî biguhêzinewe, iqtîbas bikin, li 1469 yanî pêş rêk pêş 400 û pêş 540 sala, 550 sala Mîkafîlî behsa îro dikir. Dagirkirina Kurdistanê, lêktirazan, Dagirkirina eqlê Kurd, bêtifaqî yan ba bilên neyekgirtin, em tişte hemû li Îtalya hebû. Em pirs û pisyare bûne hokar ke Mîkafîlî tiştek binivîse. Bi navê pirtûkî Mîr û Diyarî Lorenzo bike. Eynî şit. Eynî hokarekan, heman hokarekan bûyne eger ke Ehmedî Xanî, Hezretî Xanî, pêş 330 sal Memozîn binivîse û behsê rojgarê emro bike. Eme zor giring e. Gramsci delê eger hewl bidî li şitik bigehî debê bigerîye bo siyaqê tarîxî. Eger me divê em rewşa Kurda bi duristî bizanin, divêt em bizivirin dema Xanî, Xanî çawa hizir dikir, wez'ê wez'ê Kurdistan, rewş û barodoxê Kurdistan li ser demê Xanî çon bû. Hemû le ewekê diyar e le Memûzîn de. Fikra siyasî ya Mîkyafîlî li sê xalê serekî de ewa wekû title bo Mîkyafîlî diyar de be. Xalê yekem taqîkirdina hiziran, bîr û re'yan. Mîkyafîlî bawer dike ke dîrok îcmalen taqîgeheke bo hizira. Ew taqîgehe diyar dike kam hizir baş e kam hizir xelet e. Xalê duwem Helsengandina encaman, akamekan, hildisengînin duway ke peyda debin. Sêyem, berjewendî ev car qiyem û û prensîpê exlaqî. Eme taytilî mêkafîl ye. Belam seyrê Xanî bikin, fikirê siyasî li lay Xanî geriyan li têgehan. û çespandina wan di civakê de. Xanî be diwayî tişt degera. Tiştê ke hebû qebûlî nedikir, be diwayî tiştê taze degeriya. Yanî li catî seyrî diwayê we bike, seyrî pêşê we dikir. Duwem, pêşbîniya encaman. Xanî pêşbîniya encama dikir, li gor wê pêşbîniyê projeyê xwe pêşkêş kir. Di xiyaba siyasetmedarên Kurd de ha. Yek ciyawazî heye li ser demê Xanî ta êsta. Êste Kurd siyasetmedarî heye belam proje niye, li katê Xanî proje hebû siyasetmedar nebû. Xalê sêyem, Xanî li gel buha û prensîpekan e li gel exlaq. Nalê ba biha û prensîp hebin exlaq neba yan exlaq ewca berjewendî. Xanî alê berjewendîş û biha û prensîpş. Eme taytilê serekî ye. Çî xalî ciyawaz li navbeynî Xanî û Mîkyafîlî heye? Yeqîn bikin berêzanim ke min Mîkyafîlî dixwînd û Xanîm xwînd, pisyarek lay min dirust bû, gotim tu bilê emana yektir dîtibin, emana lasay yektir kirdibin, texatir li navbeyniyan hebe yaniş be mentiqîtir bilêm. Min be re'yim Ehmedê Xanî çek çek Mîkafîlê xwendibû. Çunkî Feqê Teyran li şi'rekanî xwe de behsî Suqrat û Eflaton û Aristo dike. Keçî îste nûserî kurd heye Suqrat û Eflaton naxwîne. Feqê Teyran 400 500 sal pêş êste felsefe Yûnanê xwendiwe. Kewate Ehmedê Xanî Mîkafîlê xwendiwe. Kartêkirina Mîkafîlî li ser Xanî heye. Kartêkirin şer'î ye. Xalên hevbeş di felsefa Mîkafîlî û Xanî de êk, xala hêzê, ev e geleka giring e. Mîkafîlî di pirtûka Mîr de amojgarî li Lorenzo dike. Mîrê Florense, dewletî Florense an muqat'eyî Florense, alê debê ême hêzman hebe. Hêz pêwîst e bo binyatnanî dewletêk. Be bê hêz mihal e dewlet dabimezirê. Ema wesiyetê Mîkyafîlî bo hêz hêzek pêk bê yan dabimezirê bo bunyatnanê dewletekî neteweyî an dewletekî îtalî ba bilên çikî dewletî neteweyî li Westfalyayê de ye diway 150 sal. Li heman heman tişt li gel Xanî, Xanî dawayê hêz dike. Cih bigirin Xanî çi dalê? Çunke Kurdistan parçe parçe bû. Xanî li Memûzîn de bi dengê bilind gazî dike dibêje em mihtacî hêzê ne. Ewa ku Mîkafîlî gotî çi dibêje? Her çî bire şîrê destê himmet zebit kir ji xwe re bi mîrê dewlet. Lewre ku cîhan wekî erûs e, wê hukm di destê şîrê rûs e. Xanî li vêrê dûrî atîfê û nerm û helîmiyê dikevit. Xanî bi mantiqî û waqiî bîr dikit. Her kesê hukmî li dinyayê bikit, hukmî li dewletê bikit, azadî û serxwebûnê bixwazit, lazim e şidet û hîmmet û hêz hebit. Ew e ku Mîkyafîlî îşaret pê daye. Xanî behsa hêza maddî û tenê nakit. Hard power. Belku behsa soft power jî dike bi têgehê xwe yê dêrîn. Çawa? Şîrê hunera me bihête danîn, qedrê qelema me bête zanîn. Xanî li vêrê qedrê qelemê û hunerê dite naskirin. Mil bi milê hêza em bêjin soft power li gel hard power. Çunke lew kate smart power nebû taban. Smart power mustelehekî taze dozirawe li layên Hillary Clinton ke wezîr xariciyê Emerîkî bû. Pirsî min ji dinê bi hikmet. Ema Xanî delê, Pirsî min ji dinê bi hikmet, mehera te çi ye gote min hîmmet. Xanî delê min pirsyarim kir li dinya, li cîhan qeleneket çi ye, nixteket çi ye, gotî himmet e. Lawazî û atîfe û ew tiştane nakir, naxwe. Nakirê ew e. Tu eke dewletekit bibê sermerc Debê hêzit hebe. Ewa ye ke Mîkyafîlî tekîd li wê kirdiwe. Xanî pêş 123 sala tekîd deke dawey gelê Kurd deke, dawey mîr deke alê hêz. Berî Mîkyafîlî dewlet kesayetî bû. Dewlet dihate pawankirin ji layê em bêjin kehenûta ve an ji layê şahînşah ve. Belê dewleta ku Mîkyafîlî diviyay dewleta hewelatî bû, dewleta muessesatî bû ku esker tê de bihêz bit, qeza tê de bihêz bit, serok dewrê xwe hebit, hewelatî jî dewrê xwe hebit. Li pêş Mîkyafîlî û paş Mîkyafîlî dewlet qonaxekî tir dest pê dike. Ta key? Ta Wîstfalya 1648. Dewleta serbixwe ke Mîkyafîlî dawa dike ew ye ke bac û xeraç hebe, îdareyê siyasî hebe hikûmranî û leşkerek hebe. Ji bilî sekterên diyên jiyanê. Xala giring Di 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 barê hêzê de eger dewletek damezrawe be an eger miletek bi hêz be pêwîstî bi hêz niye. Kî pêwîstî bi hêz e? Ew eger miletek lawaz be yan miletek dagîrkirî be. Li katî Mîkyafîlî de muqatiekan hemû lêktiraziyane hebû. Florensa li gel miqat'ekanî tir hemû her miqat'ek ciya bû. Xewnî serekî Mîkyafîlî ewe bû damezrandinî dewleteke Îtalî, dewleteke sertaserî. Çarenivîsê wan nebaş bû. Eve Hêz wekû alavek ber destê mêrî. Em ê weke ên xala duyê ya ku Mîkyafîlî îşaretê pê did. Eynî meselê li Kurdistanê jî. Eger Îtalya li çendîn kanton pêk hatiba, Kurdistan li çendîn mîrgeh pêk dihat. Mîrgehên cuda cuda. Her mîrgehek dijî dî bû. Dihate îstîxlalkirin ji layê Ecem û Roma ve em bêjin an Firs û Osmaniyan. Çawa Îtalya kanton kanton bû, Kurdistan mîrgeh mîrgeh bû. Hêz li nik Mîkyafîlî di komê de bû. Di komê de yanî di karê kolektîf de nik xanî hêz takekesî de bû ev Em ciyawaziya heye. Ke Mîkyafîlî de'wa hêza leşkeriyê mezin dike, xanî de'wa awedankirdinî takekesekî bi hêz dike. Ew takekese tu bî, min bim yan serkirde be. Fakterê duwê ke Xanî û Mîkyafîlê her du mutefeq in mîr. Li serdemê mîr, serdemê Mîkyafîlî kes giring bû. Îro dekirê kes giring nebe, îro komelga giring e. Min şexsê xwe bi riwan be qehreman nîye êsta. Min bi reyim komelga qehreman e. Serdemê mîtolojî û ayîn û mîtafîzîk û dastan û efsane nîye ta qehremanek bê, ta Mûsayek bê darî li dest be, yan ta pêxember bê, yan nezanim Herqelek bê, yan Exîlek bê. Ewana nayên. Bûye 400 sal pêş êsta normal bû ke qehremanek heba. Belam emro normal nîye, emro komelga qehreman e. Emro seyrî Ewropa hemû bikin yek qehreman nîye, belam komelga qehreman e. Diway çi? Diway serhildana însanê azad. Di vêrê de Mîkyafîlî şertekî sereke bo damezrandina dewleta Îtalî dibêje pêwîst e me mîrek hebe. Eger êsta 2020 be pêwîst nake. Belam pê 400 sal zor giring bû deboa mîrekî mîrekî bi hêz hebaya. Serkirdayetî hereke an bilên rewşî siyasî û eskerî û îdarî li Îtalya kirdibaya. Ewe di çavê Mîkyafîlî de ewe Lorenzo e. Bûye pirtûka mîr kire diyarî bo wî. Ku ew mîre îdare kar û barê dewletê û civakê bikit. Xanî çi dibêjit di Memûzînê de? Xanî eynî tişt dibêjit. Guh bidin biraderên hêja. Mîkafîlî çon de'wa mîr dike li yek yek li binemayekanî damezrandinî dewlet, seyrê Xanî bikin çî behsî mîr dike. Rabit ji me jî cîhan penahek, peyda bibit li me padişahek. Ger dê hebûa me serferazek, sahibkeremek, suxennewazek. Ger dê hebûa me padişahek, laîq bidiya Xwedê kulahek. Teîn dibû wî ji bo wî textek, zahir dibû ji bo me bextek. Hasil bibûa ji bo wî tacek, helbet dibû me jî rewacek. Xemxwarî li me dikir êtîman, diînan der ji dest le îman. Kewate xanî li feraxek de jiya delê em êtîm in, em kurd êtîm in, em kurd miskîn in, êma hejar in, bindest in, lawaz in, pêwîstî man, mercî ewilî hêz bû, pêwîstî man be be piyawêke, be serkirdeyeke. Ew serkirde, ew helomerce li kin hebe ta bitwane mileteke û welatekey rizgar bike. Ciyawazî li navbeynî Xanî û Mîkyafîlî, Mîkyafîlî nêzîkî mîr de bû. Mîkyafîlî hawra û hawdeng û hawdemî mîr bûn, yanî her nêzîk de bûn, belam Xanî way nekird. Xanî rexne li mîr de girt. Çi debêje debarey derbarey mîr çi debêje Xanî? Hakim bi batin û bi zahir. Wan şubhê muşabihin bi agir. Yanî teşbîhê hakim dike bi agir. Alê seroberî ewana weko agir in. Belam li nawa we disotênin. Ew behsê hakimekan dike. Zahir sipehî û binor in. Aha we çend ciwan e, agireke çend ciwan e, şewqê ye, ronayê ye. Batin ji medarê bi dûr in. Belam li nav xwe de mirdû e. Ewende tund e yîtir eziyet dide. Rehma ku dikin ji rengê roj in, qehra ku dikin cîhanê disojin. Hakim katî ke dilovan be weko roj e, ronahî dide. Belam katî ke tore bû yîtir dinya disotênin. Xanî bûye rexne û gazinde li hakimekan dike. Hebûnî hakimek yan cîhanpenahek yan serkirdeyek Xanî wekû mercî duwem debîne. Fakterî sê, sêyem fakter bo damezrandinî dewlet li navbeynî Mîkyafîlî û Xanî. Yekem fakter man got hêz, duwem mîr, sêyem êkgirtin. Mîkyafîlî xemî ewe bû ke kantonekan yektir bigirin. Alê ta kantonekan yektir negirin Îtalya nabîte dewlet. Ta miletê Îtalî bi riwa be yekgirtin nebe Îtalya rizgar nabe. Min kewa delêm hez dikim Mîkyafîlî behsê emrê xoman dekewa. Duway 500 sal. Belam ême Kurd kêşeyek man heye. Ême bi reyê êwe cenabtan ême le yekgirtin gehiştûn. Min tesewer nakim Bi bê dîdekî felsefî li manayê yekgirtin ême bitwanin li yekgirtin bikin. Çon? Yekgirtin ewe yekgirtinî zatî ye. Eger min li naxê xom de li gel zatê xom yekgirtî nebim, min netwanim li gel tûş yekgirtî bim. Eger Duhok li gel Hewlêr û Silêmanî yekgirtî nebe, Dirûweyê me behsî yekgirtin bikin li gel Mehabad û Qamişlo û Diyarbekir. Ême li navbeynî xoman debî birwaman be yekgirtin hebe ewca birwaman beyî beramber hebe ke yektir bigirin. Em destê min debî birwa bem deste hebe yektir bigirin ta bitwanim herdu dest pêşkêşî tu bikim. Felsefe yekgirtin zor giring e. Her li Yonan dest pê kirdiwe ta Ewropayê naverast ta emro belam ême Kurd bes layê ême şîar e. Lay ême bes şîar e û dirûşme yekgirtin û yekgirtin belam sedan sal e, 600 sal e ême yek yektir nagirin. Bûye xanî hawar deke. Xanî hawar deke ke ême yektir bigirin, destî yektir bigirin. Mîkyafîlî hez dikir kantonekan yektir bigirin, xanî hez dikir mîrnişînekan yektir bigirin. Cih lê bigire xanî çi delê le bare de. Kirmanc dibin bi xwînê miletex wan jêk vedikin mîsal berzex. Rast e alê yanî dijmin zor e û hêz e û ştê wa yanî hêzî zor e. Belam delê êmeş muqeser in. Lew pêk ve hemîşe bi tifaq in daîm bi temerrud û şiqaq in. Eme xanî Beytelqesîd li wê diyar dike ke miletê Kurd debêyîtir birwa be yekgirtin hebe, ne be qise, belam be kirdar, lew pêk ve hemîşe bê tifaq in, daîm bi temerrud û şiqaq in. Ger dê hebûa me îtîfaqek, vêk re bigire me înqiyadek. Xanî delê eger îtîfaqek man heba, peymanek man heba, pêkewe serkirdayetî yektir man dekird. Karwanek man debû, rêbazek peyda debû. Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemiya ji me re dikir xulamî. Seyrî siyasetî waqî rî atîfe û tiştê wa. Ema mentiq e ke eger miletê Kurd yektir bigirit, yekgirtin hebaye, hevgirtin hebaye, fikirekê neteweyî, Xanî dibêjit Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemiya ji me re dikire xulamî. Çi cewazî li navbeynî Xanî Mikyafî lê ye? Cewazî li barê Xanî bi re'yê min biraderan li gel rêzgirtinim bo Mikyafîlî. Min zor mu'cibim be fikrî Mikyafîlî belam Ereb Mikyafîlî xelet pişanî da. Ereb Mikyafîlî xeletî xwend. Ereb Mikyafîlî hemî li yek riste de îxtîzalî kird alê el-gaye tuberrir el-wesîle. Axir el-gaye tuberrir el-wesîle Mikyafîlî bo gelê xwe bo bo mîr be kar îna. Bo berjewendî deselat weko ilmek. Siyaset weko ilmê deselat. Belam Xanî bo serdestekan be kar îna. Eme ciyawazî Mikyafîlî û Xanî ye. Ciyawazî tir Ji bilî hêz û mîr û êkgirtin, Xanî bi re'yê min li gel ew pirrê rêz bû Mîkyafîlî, Xanî tecawizî Mîkyafîlî kirdiwe, çunkî projeyê Mîkyafîlî ronakbîr têya niye, nûser têya niye, şair têya niye. Ehmedê Xanî, projeyê Ehmedê Xanî mil bi milê, şan be şanê hêz û mîr û êkgirtin, Ehmedê Xanî de'wey ilm û zanî jî dike. Kewate Xanî çar binemayê diyarî kirdiwe, Mîkafîlî sê binemayê diyar kirdiwe. Zanîn û rewşenbîrî ji kirdiye fakterek ewe li şi'rekey de diyar e, Ger dê hebûa me jî xwedanek alî keremek letîfedanek ilm û huner û kemal û îz'an. Şi'r û xezel û kîtab û dîwan. Min dê elema kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn. Xalî alê eger ewa heba heba min alayê ba bilên kelamê mewzûn alayê şi'r û rewşenbîrî û fikr û felsefe berzî dekir li semayê gerdûn li esmanê gerdûn. Mîkyafîlî li gel rewşenbîr nîye. Mîkyafîlî ji weko Goebbels misteşarê Hitler Mîkyafîlî birwa bi şiddet û bi esker hebû, belam Xanî birwa bi rewşenbîrîş hebû. Mîkyafîlî du kêşey hebû li Îtalya. Dey got kenîse kêşe ye we derebegan kêşen. Kenîse û derebegan. Xanî ji dey Xanî dey got derebegan kêşen in bercestekirawe li Beko de. Şexsiyetî Beko, belam Xanî li dijî dîn newestawe. Xanî eksî Mîkyafîlî dawey kirdiwe ke dîn ji bibe fakterek bo bunyadnanî dewlet. Û li li axir dêrekey de ke delê tekmîl dikirme dîn û dewlet, tehsîl dikirme îlm û hikmet. Kewate Mîkyafîlî dijî feodal û ayîn bû. Zelamî ayînî, piyavê ayînî. Xanî dijî fiyodal belam dijî ayîn nebû. Xanî ligel ewe bû ayîn tewzîf bikirê bo berjewendî qeziyey kurdî. Eme tiştekî baş bû. Mîkyafîlî pêşniyarî kir gotî li catê her du kêşekan fiyodal û kenîse pêwîstî min be mîr û be eskerêk e. Bi hêz û bi eskerek we be hevgirtin, xanî pêwîstî be hêz, be yekgirtin, be mîr we be ilm û merîfet hebû. Ema xalê ciyawazekan bû. Reyê min li barî em proje hemû be kotayî deynim. Êsta biraderanî xoşewîst li mawê du sê xolek de be kotayî deynim. Min şexsî xwe Birwan be damezrandinî dewletek nîye ke ême çawerwan bin qehremanek loma bê. Qehremanek bê weko ewanê ke li efsane de hen Kurdistan rizgar bike bo man. Birwan bi ewe nemawe. Çunke îste dinya gora we, sîstemî siyasî li dinya ciyawaz e, teknolojiya, şorişê teknolojiya ciyawaz e, hemû tişt ciyawaz e. Belam Bacihot Nazarî zor ciwan pêşkêş kirdiwe li gel rêz bo Xanî û Mîkafîlî. Seyrî bes em biradere bikin bacot. Alê dewlet ji weko komelga ye. Qonaxê werarkirdin têya ye. Ji sanehî ji asan weko minal. Ji asan bo pêgehiştin ewca bo kamila bûn. Li minalî we bo sinêley ewca bo kamila nebûn. Bi reyê min ême kurd lem qonaxe de tê de perin êste de. Qonaxa êkê qonaxa teqlîdî ya minalî qonaxa rewşt û tîtalan bi riwa be yasa û be hikûmet û be perleman ye ewe tê perî li salên notekan. Qonaxê duwem peydabûna hestdarî û nakokî ewe tozek ke însan Pê de geha muraheq de be xwîngerm de be tund de be ewe rûy da li ewş li 91 ta 2000 2000 û tenanet çardeş qonaxê siyem giring e alê duwayî ew bê eqliye û ew xwîngermiye û sergermiye neçar in di kebûte piyawî tir maqûlane bîr dekî bi reyim debê ême kurdî tir maqûlane bîr bikinewe. Bira kujî man cêrband, îlektirazan man cêrband, taqî man kir. Hemû tiştî xirab li ser em koreyî zemîne heye taqî man kir. Her pirto belave bûn, her ziyadtir dabeş bûn. Eger li katî xanî projeyî siyasî hebû siyasetmedar nebûn, emro bedaxewe Kurd siyasetmedar û dezgehê siyasî ye, belam projeyê niye. Min wekû Sebrî Silêvaney li gel ew pirê rêz im bo hemû şaîranê Kurd, nivîseranê Kurd, li bo bo xizmet û ked û rencî hemû kesêk, min li gel ewa me ronakbîranê Kurd, siyasetmedaranê Kurd bi çavekî zor cidî bigerînewe bo xanê. Xanî şaîrî netewey kurd e. Be du be du qise. Debê ême fikrê Xanî bixwînewe. Ba tozek rêz lew fikre bigirnewe. Ba Xanî li giyanê Xanî li ewey de şad be. Xanî hemû tiştî hazir kirdiwe. Eger Îtalya û Ewropa ta êsta ta êsta Diktatorekan ke deyanewê hukimranî bikin diçin pirtûkê Mîkyafîlî deynin û dexwînin. Ba ême kurd. Ehmedê Xanî baştir bixwînin. Bi hêwayê ew e ke ew projeyê ciwan û mikumeke li serencameke de takekî kurd awadan bikirê, ew take yê tir bi duayê azadî û rizgarî û ilm û zanîn û rewşenbîrî bigeritewe. Gelek tefasîlên dî hene bes ez hez dikim pitir guhdariya hevalên hêja bikin kek Mihemed, kek Nehro biraderanê xoşewîst ez gelek supasiya we dikim xozke korona nebûaye egîna dihatim xizmetê cenabtan li Hewlêr semînarekî zindî man dekird û û danûstandinekî zindî man dekird belam şukir bo xwe em ji baş e live heye. Supas tan nekim kek Mihemed, kek Nehro biraderanêt ezîzên mêvanêt hêja yek bi yek. Min lewê bi kotayî têm û û cî bîstê we de bim. Wala kek Mihemed tu pirsyareke dikir alê eger xanî êsta li jiyan de bûaya û em tiyore teqdîm serkirdekanî Kurd kiriba guyan li projekan kiriba. Min bi reyim ême Kurd bi giştî bi taybet serkirdekan Rêzman li xanî negirt. Xanî iste tore ye li ême kak Mihemed. Xanî zor tore ye li ême. Debê ême giyanê xanî şad bikin. Eger kak Mihemed pirsyar û welam hebin min amade me guhdarî cenab. Spasî xom arasteyî tu û hemû berêzekan dikim. Hevalên hêja ew ê dî yê li Duhokê kî ji we dê şekerekê şikên tiştekê bêjit? Me dê çawa daxil bin? Ez nizanim me daxil bikim. Kê divê baxivit bo min komêntekê binivîse. Kek Mihemed min Rê gane nizanim çi lê hat filay fehma ez dimayî bînim. Kak Mihemed sipastan dikim. Sipas bo amadebîna we hêja hevalên hêja êk êke ji Duhokê û Hewlêrê û bi taybet sipas bo qotabiyanê kursî felsefe.